Em dê giftigohekê di derbarê wê serdanê de digel endam parlemaneke Sûriyê bikin ku birêz Kîm Îbrahîm ji Şamê ve bi me re birêz Kîm dem baş. Tu çawa nirxandinê ji bo vê serdana Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bo Sûriyê dikî? Walla hatina Serok Nêçîrvan hatinek pir baş e. Tewqîta wê tewqîtek pir munasib e. Serok Nêçîrvan kesayekî tê naskirin bi eleqetê wî bi dewletê mintîqê giştî re baş e û kare rolek baş ji Kurdê Sûrî re bike û alîkarîk baş mir bike Sûrî de. Mijarên ku bi nerîna we gelekî girîng in, Nêçîrvan Barzanî digel Ehmed Şerh giftigo bike çi ne di nerîna we de? Wala di nerîna me de hatina wî îro ji bo xatirê gelê Kurd ê li Sûrî ev gelaya piştgirîk baş jêr bibe, em karibin ev gelaya mavî wî û hiqûqî wî têxin destûr de bi şeklekî qanûnî û Serok Nêçîrvan ev karaya kari baş bike û baş bi ser bixîn. Baş e. Ev serdan dê çi bandorekê li ser peywendiyên Şamê bi Kurd re hebe? Ana ê me li vê dekê li berleman bi rastî me neh dest pê kirî karê berleman û hatina Serok Nîçirvan jî ev karê me teşcîekî baş ji bo wî karî. Me jî dixwest bi rastî derfetek çêbe em jî bibînin, em jî em êşê xwe jî jê re bêjin. Ew jî ji me fêm bike çi em çi dixwazin vê dekê li Sûrî û karê me nî bê li Sûrî wê çawa be ji alî milê qanûnî de, ji alî milê siyasî de em mavê xwe li vir tesbît bikin û em bên naskirin Kurdê Sûrî em çi dixwazin. Eger hevdîtina we çêbe li gel Nêçîrvan Barzanî, daxwaza we dê çi ba ji Nêçîrvan Barzanî? Wala daxwaziya me alîkariya me bike di her mavê me nî vir Sûrî de û ji me riyekê veke li vir bi seroketiya Sûrî jî û bi ehzabê siyasî jî ê li vê dekê û bi xelkê vê dekê û karibe alîkariya me bike her tiştê em dixwazin tiştê bi rastî em dixwazin ne tiştê ew ê mezin ew ê em ser ragihandinê wilo elan dikin em pê tedel me tê ana ew tiştê ê em em dixwazin Sûrî em tehqîq bikin ana hem em têkevin destûrê de û hem tiştê esasî jî zimanê Kurdî ye û hem Kurdê Sûrî gihenên Sûrî bi rahenên Sûrî û hem em muşarik bin di îdareta vî welatî îdareta Sûrî wek Kurd. Şeva derbasbû Ehmed Şerê digel hejmarek parlamenteran civiyabû. Hûn jî beşdar bûn? Erê em jî başdar bûn, em giş başdar bûn. Behsa çi kirin? Giş hazir bûn. Bi taybet di derbarê Kurd de. Bi taybet behsa ino ez serokê cumhuriyê me hûn hatin vê dekê hûn karibin çi ji me bixwazin, hûn çi nerînê xwe bêjin. Heta meselen em dest pê bikin, te dît ê me cem e berleman em karin sulta temsîlî bînin, em hem em li wan guhdar bikin, hem em pirsa ji wan bikin. Got dest pê bikin ji min dest pê bikin ji vê dekê. Û em rûniştin qederê du saet em rûniştin. Hinek wext teng bû her kes nerînê xwe negot û te dît ê me ji hin kîlo aliyê muhafaza Hesekê bajarê Hesekê jî tim em yanî tim wilo heqê me tê stendin. Bi rastî me nikarîbû em biştexilin jî yanî derfet ke dem mesela dem ne zêde bû ku em karibin biştexilin. Çima wexta we kêm bû? Çima we nekarî baxivin? Çima her tim mafê we tê xwarin weke parêzgeha Hesekê? Xwedê em nizanim. Evaya em karin em karin em karin ji bo wê em karekî baş bikin vê meseleyê de. Demê bê tên ev demê pê derfet çêbib em bibîn car dî em ê jêr bêjin. Bi rastî derdê me em li vê dekê hin kîlo nerînek li me tê nerîn ino Kurd hem înfîsalî ne hem dijî Sûrî ne hem ev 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 tiştê teswîq bibe bi derewa ji bo xatirê aliyê din îstîfade ji vê mewdûî dike em dixwazin vê meseleyê kêm bikin. Em Kurdê Sûrî ne em Sûrî ne em ne bi hacetî kes ji me re bêje hûn Sûrî ne. Yanî di nav parlamena Sûriyê de ew tişte li hember we tê gotin? Na bi şeklekî xêr mubaşir tê gotin. Bi rastî di berleman de em heqê xwe em baş bi zimanê xwe diştexilin, em hevdû dibînin, em civînê xwe ke kurd çêdikin di hundirê berleman de li halê xwe em dixwazin wek şirîkekî rastî bin di Sûrî de. Hûn di nava parlemana Sûriyê de çend kurd in? Xwedê heta ana em 12 Kurd in. Çend? 12 Kurd in. Baş e. Tu weke parlamenterekî serbixwe di parlemana Sûriyê de yan jî tu weke endamê. Weke parlamenterekê Partiya Demokrat a Sûriye li Kurd li Sûriyeyê. Na ez serbixwe me, ez ser mujtema el medenî derketime. Bi serbixwe beşdar bû. Civaka civaka sivîl. Baş e. Serdana Nêçîrvan Barzanî bo Dîmişqê dê rê li ber karê we jî veke weke parlamenterê Kurd? Pir pir ziyareta wî pir tiştekî baş e. Em pir pê kêfxweş in. Em dixwazin ziyaretê tim hebin demê bê. Ji xwe wezîrê demekê çend rokî li Hewlêrê berî demekê kak Hoşyar jî hat vê dekê. Em dixwazin ev ziyaret tim hebin. Ev ziyaret bin wek piştgirîk ji me re wek Kurdê Sûrî. Em karibin mafê xwe em hereke bikin ji bo mafê xwe tehqîq bikin Sûrî. Hûn li Parlemana Sûriyê dixwazin çi bikin ji bo mafê Kurda? Xwedê bi rastî şerê me dûdirêj e. Hebûna Kurdê Sûrî hebe em bikin. Em bikin destûr de. Mesela zimanê Kurdî yê bibe zimanek sereke li menatiqê Kurdî li Sûrî de. Em teşcîa vî tiştî bikin, em ji bo vî tiştî kar bikin. Mesela em şirîk bin di Sûrî de. Em şirîkekî bi rastî bin di Sûrî de. Mersûmeke serokatiyê derketiye ji aliyê Serokkomar ve. Hindê çi bikin ku mafên rêveberiyê li navçeyên Kurdî weke mafên siyasî û herweha ziman, perwerde, zimanê Kurdî bibe zimanekî fermî û destûrî di nava destûra Sûriyê de bi cih bibe. Hûn ê çi bikin bo vê yekê? Wela em ji bo vê yekê em ji bo wilo hatine. Û ev mesela rêveberiyê Em lê nanerin mesela te îştixaliya demê îştixalî kinkî wilo yanî fire ye. Ew ew hew ew tê îtîbarkirin şirîketî di vî welatî de, di îdareta vî welatî de. Gor gor hebûna Kurda li Sûrî şirîk in di vî welatî de. Ji heqê wan e îdareta menatiqê xwe bikin ser esasekî Sûrî, ser esasekî wetenî. Di kongreya di Qamişloyê de Nîsana 2024ê hatibû lidarxistin, Partiyên Kurdî daxwaza federaliyê kirin wê demê. Niha ji bo we hikûmeta zatî yan jî ya rêveberiya xwecihî berê jî îdareya zatî hebû di yasaya hikûmeta Sûriyê de. Hûn li ser çi radiwestin, li ser kîjanê? Ê me em hatine berleman vê dekê, em dixwazin karekî îdarî bikin, karekî qanûnî bikin. Em karibin ew nerîna partiyê siyasî û kesê siyasî li mentiqa me em bigihînin vir, em ê tê de alîkar bikin. Bes ev tişt em nikarin dewsa têkevin dewsa partiya de, em nikarin xwe bikin bedîlê partiya. Em li vê dekê em hatine Meclis Şe'b. Em dixwazin dîfa'ê li ber mafê Kurda li Sûrî bikin. Bi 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 hevgirtina ev partiyê siyasî, bi hevgirtina ev kesê feal di vê dekê, bi alîkariya ev kesê ketine hikûmeta Sûrî de hem di aliyê dîfa de hem di aliyê daxilî wizara daxiliyê de hem di aliyê muhafiz de hem di aliyê ev mozifê Kurd ê ê ê Sûriya nih de ne. We weke parlamenterên Kurd hewl daye ku fraksiyoneke Kurdî çêkin? Na, Xwedê em li gor xwe ku bi ser got. Em mênerîna miletê xwe bigihînin berleman, em karibin çi qanûniyên em tesbît bikin destûr de em ê bikin. Hem ji bo ziman, hem ji bo hebûna me li vê de wek Kurdê Sûrî. Baş e, tu weke Kîm Îbrahîm weko kes çi projeyek te hazir kiriye di nava parlemanê de weke parlemanter Kîm Îbrahîm? Wela em ji te re got em em wek grûpek in, ferîqek in, Kurd in li vê dekê em 12 hev in, em bi hev rûdinên, em bi hev re civînê xwe çêdikin li hal, çi tê pêşiya me em bi hev re tefiq in. Meselen ser seroketiya meclîsê em bi hev re tefiqîn. Me got hind jimara me hindik e, Bes wek halak remzî em karibin em têkevin van tîxabata de. Bi rastî ê din jî li vir hene, ereb hene, turkman hene, mesîhî hene. Em karin bi wan eleqeta bi wan çêdikin. Em karibin nuqatê me digihîne hev, mesalihê me nî muşterek di me re di hundirê Sûrî de em bi wan bikin, em ê vê meselê bikin. Bes em ê li gor xwe bikin, em ê li gor hejmartina xwe bikin. Yanî em zêdî xwe Tişta nakin. Bes em alîkariya miletê xwe li vir dixwazin. Em alîkariya partiyê siyasî ê li vê dekê dixwazin. Em alîkariya seroketiya iqlîmê Kurdistanê dixwazin. Em aliya alîkariya xelkê gişî dixwazin gim karibin Kurd têxin destûra Sûrî de. Ji bo ku zimanê Kurdî di destûra Sûriyê de cih bigire û bibe fermî we çi kiriye, çi hazirî kirine? Wellahî me hazirî kirine, qanûnî di nav me de hene, siyasetmedar di nav me de hene. Me wezîrê terbiyê dît, me wezîrê telîm el alî dît. Em nîqaş dikin ser meseleyê. Em çilo karibin vî mewdûî bimeşînin. We proje yasayek hazir kiriye? Hîn em neh dest pê dikin proja me hîn proja me ser esasê danûstandina me bi xelkê re ye. Em nikarin bi tenê xwe proja çêkin û em ferz bikin ser xelkê hejmarê me hindik e. Em xelkê pê qaneh nekin em nikarin derbas kin. Em dixwazin ana xelkê ber di berleman de em pê qaneh bikin vê proja xwe. Xelk dixwaze zimanê kurdî bibe zimanê fermî û xwendina kurdî hebe yanî bi zimanê kurdî xwendin hebe. Ji bo xwendina zimanê kurdî we çi hazirî kirine? Zane te pirsin ji min dike bi rastî tu ket pirsin teqenî de. Ê me daxwaziya min jî wek bêje umniya min jî wek ey kurdê sûrî ez û zarokê xwe û giş xelkê min giş bi zimanê kurdî bixwînin û camiatê kurdî çêbibin. Bes em ketin warekî teqenî de em ser esarê teqenî dişuxilin. Hikûmetek hey li vir Sûrî em ana di dimnê wê hikûmetê de ne wek berlemant muwezifê me jî tê de hene em dixwazin wezîrê me jî têkevêne em gişî bibin yek destikek em karibin zimanê kurdî bikin zimanekî sereke li vê de. Lê tu. Bes karekî rind e. Tu parlamenterî û yasadanerî, ne tenê tu hemû parlamenterên Kurd. Hin Kurd in, hin yasadaner in. Divê projeyên we hebin ku bibin yasa ji bo Kurda. Peyda projeyê me em bi hev re dikin. Projeyê me jî kar jê divê. Ne bes hema em projeyê xwe bêjin û em bên wela me ser ragihandinê me wilo kirî me wilo kirî. Hîn me neh dest pê kiriye. Em projeyê xwe giş hazir dikin. Berleman hîn neh me nîzamê daxilî jê re xelas kiriye û projeyê me xuyan e. Wicûd hebûna Kurda destûr de yê, zimanê Kurdî yê û em çi karin ji Kurdê Sûrî re bikin em ê wê bi dest me kevin ê bikin. Ehmed Şer'h ji we re diyar kir ka kengî dê destûra Sûriyê were dayîn û bikeve cêbicêkirinê. Na, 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 ti diyarkirin bûlo tune ye. Kes kes di hikûmeta Sûrî nizane kînga destûra Sûrî wê diyar bibe. Ana îlan destûrî ye, meclis şe'b nih çêbûye, belkî belkî hikûmetek nih çêbibe, hîn ne diyar kiriye destûra nih wê kînga çêbibe. Birêz Kîm Îbrahîm, rêxweşkirin û zemîna vê yekê heye ku kompanyayên ji Herêma Kurdistanê ve werin Şamê, werin bajarên din jî li Sûriyê ku kar bikin? Xwedê ez ji te re bêjim ev karaya karekî aboriyê ye, tê girêdan bi hikûmeta Sûrî. Em bala xwe didêne hazirkirin ji wilo re çêdibe. Gerek Herêma Kurdistanê hinkî ji aliyê aborî jî ji xwe riyên veke bi hikûmeta Sûrî re û bi xwedê em ê giş pêr alîkar bin yanî gava şerîkatê Kurdê Kurdistan li vê dekê kar bikin em ê pêr alîkar bin hem wê kesayeta me jî tê di kar bikin hem wê fêde li manatiqê me jî bikin hem wê tenmiya baş çêbibe li hikûm tecrûba kompaniyê Kurdistanê ê berê. Baş e, hûn bawer dikin ku peywendiya aborî dema ku baş bû ê were ser peywendiyên siyasî jî bandorê lê bike? Wê alîkariya wed'ê siyasî jî bike. Hebûna Kurd li Sûrî her ev hebûna han xurt bi û zêde bi wê alîkarî bêtir bike. Kurd ne li Cezîrê tenê hene. Em vê berleman de em dibînin Kurd li Hema hene, Kurd li Şamê hene, Kurd li hemî bajara hene. Bes zimanê xwe naştexilin. We dîmenên pêşwazîkirina Serokê Sûriyê ji Serokê Herêma Kurdistanê li Koşka Gel dîtin. Vê pêşwazîkirinê çi hestek li cem we çêkir? Me fêm nekir, deng nehat. Dîmenên dîmenên dema pêşwazîkirina Ehmed Şer li Serok Nêçîrvan Barzanî we dîtin li Koşka Gel. Dema ku we ew dîmen dîtin çi hestek ji bo we çêbû? Îhsasê we çi bû? Yani dîmen îro ya ê berê? Îro. Bi rastî me me ew ala Kurdistanê li Qesr Cumhurî dît em pê kêfxweş bûn. Yani wek tiştekî wilo tiştekî giring bû ji me re. Û ew istiqbala han istiqbalek pir baş bû. Û Serok Nîçîrvan bi xwe tê naskirin bi kesayetî li vê Kê li Şerq el-Ewsat xwedî elaqatê bi dewleta re gişare û kare rolek baş bistîne di aştiyê de û kare dijî herbê li vê dekê be. Em dîmenên baş in, wek dibêje bi erebî cêr bêjin husn niyê bû. Em bi hêvî ne ev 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 husn niyê berdewam bi heta dawî em cizek ji Sûrî bin, cizek baş bin Sûrî, cizek medenî bin Sûrî wek Kurd em medeniyet bin, medeniyet bikin Sûrî û em hêvî ne ji gelê Sûrî ê medenî jî em bi xwe girêdin û em karibin dewletek medenî ji hemû kesar çêkir gi xelk tê de bieyşin bi aştî û bi rehetî. Te bi xwe karê medenî kiriye. Karên medenî yên Kurdan li Dîmişqê, li Şamê niha di çi astekê de ye? Walla karê mujtema medenî em dibêjin wek munezematê mujtema medenî û karê civaka sivîl li Şamê Kurd ana hejmarek baş çêbû li Şamê. Ev tişta tiştekî baş e. Ew jî hem dan û sendinê bi xelkê Şamêr dikin, bi xelkê Ereb dikin, bi xelkê Mesîhî dikin, bi hemû xelkê dikin. Hem terîf dikin Kurd çi ne, hem dibêjin a daxwaziya Kurdiya rastî çi ye. Yanî teswîqek baş ji qediya Kurdî li vê dekê çêdibe, ji hebûna Kurdî li vir çêdibe. Bi rastî ew nihe piştî tehrîra Sûrî, ew piştî hikûmeta nehatî Sûrî karekî baş dibe. Em zimanê Kurdî diştexin li her derê, em dawa doza xwe yî Kurdî dikin, dawa hebûna xwe yî Kurdî dikin di nav xelkê de, xelk her her qebûl dikin. Yanî karekî baş dibe. Bes demek hinkî demekî dirêj jêr dê, bêhna firê jêr dê. Ev şovîniya ku li hember Kurda heye, li hendek navçeyan heye yan li navçeyên cuda li Sûriyê heye, çêbûye? Dizane ev şofîniya han piştî em hatin Şamê û em dan û sendinê em dikin li vê dekê. Ev şofîniya han grûpek e, belkî grûpek mezin e. Ev grûpa ya grûpekî mustefîd e ji ji mustefîd e ki te'del Kurda tê. Mustefîd e ji yanî Mustefîd ji wê xîlafa wê re quweta Qesedê re ew bi Kurda re fe vî mewdûî pê îbtîzaza hikûmeta Sûrî dike. Evana bi rastî ez dibêjim herb her kêm dibin. Xelkên derdikevin, xelkên Kurda qebûl dikin, karin danûstendinê bi Kurda bikin, karin karekî baş bi Kurda re bikin, em jî karin bi wan bikin, em karin em wan bibin şirîk di îdara menatiqê xwe de, di îdara Sûrî de, em karin bi hev re bidûn bistînin, mişkilak li cîkî çêb em karin bi hev hel bikin. Ana em de'w dikin hinek hene ev ê tirsin ji hatina Hesekê, em ji wan re bêjin werin Hesekê kes çi xwe ji wan nayne, ne yanî ev ev me ev tirsa we xêr ne muberrer e. Em vî karî bi rastî dibe û herb herb ser dikeve ev kare. Bes ev şofînî ji vê meselê mustefîd in bi rastî. Bale. We daxwaz ji hikûmetê kiriye ku rê li vê şofîniyê bigire? Ê wela hikûmet jî karê wê mezin e, yanî nehatî vê dekê. Ew jî hêdî hêdî heta tişta ji hev derxe, heya nas bike bê kî rast e, kî te'delê dike, kî te'delê nake. Ev şofînî jî bi rastî kêm dibin. Û ez dibêjim hikûmet zane ev şofînî kî ne û çi dikin û ser Facebooka çi nivîsandinê dinivîsînin û çi qeysî dixwazin şixulê mentiqê li hev xin û dixwazin agirekî li dar xin li mentiqê. Peyama te ji bo partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Ji bo ku hûn di karê xwe yê di parlamentariyê de bi ser kevin. Min fêm nekir, deng nayê, qisûrê efû bikin. Peyama we bo partiyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê çi ye ku hûn di karê xwe yê parlamentariyê de bi ser kevin? Em dixwazin partiyê Kurdî alîkariya me bikin û partiyê Kurdî em ne bedîlê partiyê Kurdî ne. Em çûne berleman, em bi rastî em her 12 naşibin hev. Di di her yek vedigere kûdekê bes tiştê me bi hev girê di em her 12 Kurd in. Û em dawa ji bo Kurdê xwenî Sûrî dikin. Ji bo wilo partiyê siyasî jî alîkariya me bikin, pişt piştgiriya me bigirin. Em jî em hazir in em herin cem wan, em şêwra wan bikin, em nerînê wan bigirin, em jî pişta wan bigirin. Em bi hêvî ne mektebê wan ji me re vekirî bin. Em wan bibînin, ew jî me bibînin, ti daxwaziyê wan hebin, ti nerînê wan hebin, ti şêwrê wan hebin em bikin ji wan re. Parlamentarê Kurd li Parlemana Sûriyê Birêz Kîm Îbrahîm gelek spas ji Şamê ve tu me rabûyî. Ehlen û sehlen ser çava gelkî bi xêrî. Ehlen û sehlen.